Ji bo gotûbêjeke bêhtir li ser êrîşa Tirkiyê, bersivdana rejêm û Qesede û Rûsya calekî ve û vegerandina navçeyên ku ew lê nav dikin dagîrkirî, bera xwe dime cem birêz Neşet Zaza, endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan, Sûriye, bi awayekî rasterast bi min re ye. Mamoste Neşet dembaş beriya hemû tiştekî. Heta doh jî Dihate gotin ku Tirkiye wê operasyona leşkerî li Til Rifat encam bide û Tirkiye wê du operasyonan encam bide, yek ji wan li aliyê Eyn Îsayê dê li Til Rifatê. Lê ji duh ve ew dengo belav bûye dibêje Rûsya, rejêm û Qesede wê pêk ve ew ê operasyonekê li dijî grûpên çekdar encam bide. Yanî di vir de niha hevkêş bi çi rengî lê hatiye heta ku ev dengoha belav bibe. Destpêkê destpêkê de silav û rêz bo hemî guhdarên we yên hêja û temaşevanên hêja. Gelek spas. Heqîqet guhertinên ku li hundirê Sûriye de çêdibin ya jî ev taxamat û hevdîtinên ku aniha jor bi jor çêdibin navbeyna vazilhêzên mezin de, ew bêhtir wek gotî mijara xwe rû didin li ser meseleyê pêşeroja Sûriyê ya jî wek gotî derbasbûna Tirkiyê ya jî operasyoneke Tirkiyê li her li herêmên Kurdî jî yan li herêmên wek gotî Sûriyê bi giştî. Bi wê jî mirov niha nikare bibêje ka ev derbasbûna hinekê Tirkiye derbas bê ya derbas nabe ya jî ew gotî rejîm wê û hevalbendê xwe wê li hemberî Tirkiyê ê min ez ne di wê bawerê de me ku rejîm û hevalbendê xwe çi Rûs çi xeyrî wanakê wê bikaribin we gotî niha opozisyonekê li yanî li dijî Tirka bikin belkî li dijî Va çekdarên hanakê li vir li dera hanakê li deverekê lê eger ev bibe jî ê min di baweriya min de ev ya girêdayî ye bi hin tefahumatên ku di bin masê de çêbûne di navêna Tirka û Rûsa de bî mane çavgirtineke Tirka li ser êrîşa rejîm û hevalbendê xwe li ser hinek çekdar muqabilî wê jî çavgirtina Rûsa û rejîmê û ji xwe Amerîkî jî li hin menatiqê ku anha Tirkiye dixwazê û gotî dîsa dagirker bike ya jî operasyonekê li dijî Qesedên û kesên ku bi ser be. Ev ya hemî dimêne ji pêşerojê ve. Mirov niha nikare cezm bike lê bêhtir girêdayî yên bi bazarên ku pêşerojê ve bibê. Baş e mamoste Neşet, ew bazarên ku te behs dikê navbera Rûsya û Tirkiye de, Tirkiye û Amerîka de ku bi taybetî Erdogan û Biden her du civiyan li Romayê. Yanî Çi core bazar wê werine kirin? Niha çi metirsî li ser deverê û bi taybetî yanî dema ku behsa operasyona tê kirin Tirkiye ji aliyekî ve hêz dikişêne aliyê Eyn Îsayê û çep rijêma Esed, Qesede ew jî hêzê xwe dikişêne wan navçeyanê. Li wê dê her yek û hêzê xwe bihêztir dike. Di vir de ew sînaryo Mamoste metirsiya mezin metirsiya mezin timî li ser pirsa miletê Kurd e, li ser xeleka herî zeîf miletê Kurd e. Bo wê jî divê em bizanibin muadilatên îqlîmî ya jî muadilatên dewlî wê li pêşiya we gotî mesela Kurdî gelekî wê li pêşiya wê nake gelekî biçûçik bê. Bi vê jî bizanibin Tirkiye bixwazin nexwazin mewqifê me helwesta me ji Tirkiye çi bê, Ve meselên we gotî girêdanayê pirsa miletê Kurd ve ya jî dagirkirina wê neke ji herêm milê Kurd e. Îro Tirkiye zilhêzek gelek mezin e û xelkek bazarên wê nake bi xelkekî re heye ew xelkê ha nake bi hacetî hebûna Tirkiyeyê li herêmê. A di duwa şirîkatîk tu Tirkiye dûr û dirêj û stratejîk bi Amerîkana re heye. Bo wê jî divê em fêm bikin û bi dehê caran Amerîkana gotiye yanî qet wekî Kurd ne di wê baweriyê de bin ku îro roj em tedhiyê bi eleqatê xwe bikin li ser Bereberî we gotî xatirên çavê we divê em vê muadela hinakê fêm bikin. Di to meselê Rûsya jî we gotî girêdana wênakê bi rejîmê ve û hevalbendiya wênakê ji rejîmê re ev e ne tiştekî we gotî nuh e. Eşkere ye ji destpêka şoreşê heta wekî aniha Rûsya we gotî piştevaniya dike her wiha Îran jî dike. Ev muadelatê hanakê timan beremberî we gotî pirsa miletê Kurd ya hebûna miletê Kurd ser xaka wî dûrokî ew aya we gotî bêguman gefek heye û metirsî wê nake heye. Ew metirsî hanakê jî girêdayî ye bi îstîfafat û tefahumatê musteqbele çêbin. Ê min di bahweriya min de eger hat û levkirineke Îranî Amerîkî li ser meselên gelek melefatên ku hey lev bibin lê ez ne di wê bahweriyê de me ku îro roj Amerîka di mentiqê de dimênê. Eva ya jî wextê nebûna Amerîkî ya di mentiqê de eva ya gefekê gelekî mezin e li ser miletê Kurd bi giştî û li ser Qesedê bi taybet. Û eva ya jî wek gotî bi rastî hin mijarên ku di herêmê de heyî hinekî guhertina wê nake bi devereke dî de dê. Divê em vê mesela hanakê jê re şiyar bin. Ji derveyî vê nake jî Rûs muhawele dike bî şetel wesail ku herêmên ku heyî, manatiqên ku heyî piraniyên wan neke bixê bin destê rejîmê de û dehf dide jî û di hevdîtinê xwe de jî xuya ye yanî dehf dide ku îro roj levkirinek cudayî emeliya siyasî ya ku li Cinêvê dibe levkirinek bi rejîmê re hebe. Ev heya hinekî hevdû nagire. Bo vê jî heta wek gotî ev nakokiyên ku hene cuda cuda di navbeyna mesalihên zilhêzên mezin de, Belkî mirov di wê çarçeweyê de hinekî xweragir bê û ev mesela rewşa kurdî ya wekî niha desthilatî bi rê ve diçê belkî bibe lê eger hat û levkirine wek gotî kûr û mezin û dûr û dirêj pav re çêbûn bi rastî rewşa herêmê û rewşa Kurda bi taybet Mamosta Neşet, rêkeftineke dî di vir de heye, navenda Sûrî-Rûsya li hevhatinê dibêje ku rijêm Wê vegere tevaya wan navçeyên ku niha bin destê PYD û QSD û baskên wan. Yanî rejêm wê vegere deverê wî demî heta ku ji êrîş û operasyonên Tirkiye dever were parastin rejêm wê vegere li gor rêkeftina ku behs dike navenda lihevhatinê ya Rûsî. Sonî gelek cara ev meselê hanakê çêbûne yanî eger tê bîra we êrîşên berî niha jî Tirkiyê li ser gelek herêma ev levkirina hat diyarkirin li ser esasekî ino gotî rejîm werê Wa herêmê hanakê lê rejîm tenê we gotî bi simbolkî li wan herêmê hanakê hazir bû yanî ne we gotî bi wê şêwayê ku tê xwestin berevaniyeke xurt û giran biket ber wan herêmê hatin. Bo wê jî min tirsî ev e ino dîsa jî rejîm vê nake bike duh bi wextê ku Efrîn jî hat dagirkirin rejîmê alasas çend seyarê xwe û nizanim xelkê xwe û Cilê çekdarê Sûriyê li Wakir bûn şandin, lê ew nebû rêgir li pêşiya projeya Tirkiyê ku herêma Efrînê hat dagirkirin. Bo wê jî divê mirov ji vê mesela hinekê hişyar bê. Eger hat û bû, divê em bizanibin hingî mana ku levkirinek di bin masê de di neqebêna qesede û rejîmê de çêbûwe û ew levkirina ha jî we gotî ne li ser ti bingehekî siyasî ye, tenê bingehekî Wekî tu bibêjî bav û kurdî serlev kirine, xuyayê vegera wekî çawa teslîm û stîlam çêbû, wextê destpêka şoreşê de diyar e ev mesela hanake jî wê lev vegere. Avakirina laşekî leşkerî ku ji çekdarên rijêm û qesede ye, wateya wê qesede tevlî çekdarên rijêm bibe beşek ji wan heke. Ew ê ke tiştekî dibe hevkêşê de biguhere ango bandorekê bike. Heger eveya bibê mana tu divê em vegerin ev musalahatên ku niha daxil dibin min Der'ayê ya jî wek gotîn deverê dî ne ew musalahatên ku bi rejîmê re dibin li ser esasekî ku rejîm vegerê wekî berê. Mana tu wek gotî divê em bibêjin ka me çi qezinc kir ji vê şoreşa hanakê me çi karîbû wek gotî qezinciyê bikin. Tê vana divê va pirsê hanakê timamî ji miletê kurd divê ji qesedê bikê piştî helqa we gotî şehîd hatin danîn piştî helka qelen we gotî di ber vê xaka hate eresas xwedêgiraviyê hatiye danîn piştî we gotî te xwendin bi dawî kir te xisêr vê xortê me te ji ilm dûr kirin netîca wan we gotîn tiştê ku anha îro projeyên ku tu li ser miletê me dadixê piştî veqa çîroka hanakê baş e berê te kete ku de eger ev bû bo çi te kir. Mana tu gotî divê li vir li vir gelek pirs xwe tênine ziman. Heger hat û ev bû Mamoste Neşet dawîn pirsyar dawîn pirsyar arasteyî te bikim. Te got ku Amerîka li deverê namîne û metirsiyeke mezin li ser Kurdan durist dike. Wate niha rêkeftin û gotûbêjiyên Tirkiye li gel Rûsya ne. Derbarê çarenivîsa Kurde Rûsya wê çi gerentiyê bide Kurda di vir de weke ku dibêje Amerîka li deverê namîne. Yanî Rûsya wê berevaniyê ber Kurda de bike yan rêyê rê bide Tirkiye operasyonên din encam bide? Heta niha kesî garantî nedaye miletê Kurd ya jî tevgera siyasî Kurdî. Ne Amerîkan me gotî xwe xistine garantor got da mafê miletê Kurd hundirê Kurdistana Sûriyê de were parastin û ne Rûsa jî we gotî bûne garantor da mafê. Tenê li vir li dera hanakê carna gotinî têne gotin em bi mafê miletê Kurd re ne, em bi mafê hemî pêkhatê di hundirê Sûriyê re ne, em bi ma we gotî Sûriyeke ne re ne, Sûriyeke her kesek cihê xwe tê de bînê. Lê dîtina Rûsa û Amerîka ne hinekî jek cuda ye. Dîtina Rûsa ew e ku rejîm hebe û her kesek we gotî xwe di bin baskê rejîmê de bibînê, mafekî we gotî şeklî were parastin lê rejîm dîsa wî welatî bi rê ve bibe. Amerîka ne wê dibêjin. Amerîkan Naxwazin serê rejîmê hebe lê dixwazin levkirinek siyasî hebe, ew levkirina siyasî we gotî demeke veguhêz hebe tê de got opozîsyon û hemî kesayetî û pêkhatiyên ku di hundirê Sûriyê de jiyan dikin di nav wê de levkirinek ew hikûmatek çêbibe ew hikûmeta hanakê her kesî temsîl bike. Eva ew ê çiqasî hevdu bigire ez dibêjim hinekî zehmet e ev meseleyê hanakê girêdayî ne. Bi projeyên giştî ve ê ku li dewr û berê û gotî Sûriya de çêdibe û bi tefahumatên îqlîmî re ê ku li dewr û berê Sûriya dibin. Gelek spas ji bo yê birêz.